Temaşevan nêja na hinek agahiyên dawiyê derheqê rewşa perava Sûriyê de bi dest me ketine. Çavdêriya Sûrî a mafê mirovan ji Ronahî TV re ragihand ku 52 kes bi taybet ji Elewiyan li gundewarên Laziqiyê hatine kuştin. Ev jî li herdu bajarokên El Şîr û Mixtariyê yên li gundewarên Laziqiyê ne û piştî ku çavdêriya Sûrî ew dîmenên ku derketin yanî ê ku belav bûn li ser wan piştrast kir ku ev sivîl in ên ku bi destê hêzên ewlekariya giştî yên girêdayî desthilata Şamê ve hatine kuştin. Her wekî çavdêriya Sûrî ji Ronahî TV re radigihîne ku 80 sivîl ên Elewî li hatine kuştin û her wekî sê komkujiyên mezin li wê derê çêbûne. Hindeka qal dikirin ku malbatên sax di encama van operasyonan de bi temamî hatine kuştin. Li Banyasê jî komkujiyeke mezin çêbûye. Li gor ku hate ragihandin halê hazir 80 sivîl tenê ji doh ve heta îro hatine kuştin. Yanî di nava kuştiyên ku derketine hejmara wan bi giştî 145 in. Di nava wan de hêzên çekdar hene yên girêdayî rejîma Be'sê ya berê û him jî girêdayî desthilata Şamê ya heyî. Yanî li wê derê heta niha li gor çavdêriyê ragihandiye 145 kes hatine kuştin, 80 ji wan sivîl in. Dibêje ku komkujiyên mezin bi taybet li gundewarên Laziqiyê û him jî li Banyasê çêbûne. Ev kesên sivîl ên ku tên kuştin ji Elewiyan in li gor ku çavdêriya Sûrî a mafê mirovan ji Ronahî TV re radigihîne û halê hazir hîna jî tevlihevî li wê derê berdewam dike temaşevanên hêja hetanî balafir jî ketine dewrê de û bi mûşekên balafiran xelkê li wê derê bombebaran dikin di bin navê şerê bermahiya rejîma Be's a têkçûyî de. Lê halê hazir wekî ku me got komkujiyên mezin li wê derê çêbûne û êrîşên dijwar li wê derê rû didin wekî di dîmenan de jî hatine biparvekirin heta mirovên bi saxî bi du erebeyan vedikin wan dikişkişînin di bin navê ku ew şerê bermahiyên rejîmê dikin lê yê ku herî zirarê li wê derê dibîne jî sivîl in û dîmen jî vê yekê piştrast dikin. Hetanî gihaştiye wê astê ku hindekî sloganên mezhebî li dijî Elewiyan bi pêş dikevin, li hemberî wan sorkirin çêdibe, di mizgeftan de bang dikin, dibêjin ku gerek êdî ev pêvajo li wê derê bi dawî bibe.